Bi dengê serhildanê û berxwedana ku nayê şikenandin, bi nasnameya netewî û hêviya girêdayî yekîtiya gelê Kurdî, bi ronahiya roja wî û nîşana azadiyê, tu jîn û jiyanî, tu evînî, tu şoreşa Rojavayê Kurdistanê, tu nîşana 19 Tîrmehê. Gelê me ya welatparêzên hêja, gelê Rojavayê Kurdistanê, îran bi hev re careke dinê di germahiya şoreşa Rojavayê Kurdistanê em bi berxwedana gelê xwe şoreşa Rojavayê Kurdistanê ya ku çûrîska wê 19 Tîrmehê li bajarê Kobanê da destpêkirin, îro bi destkeftiyên gelekî mezin Bi xwîna şehîdan hatiye avakirin. Em dîsa jî vê roja pîroz li hizûra we hemiyan de ji gelê me yê welatparêz, ji şehîdên azadiyê re, ji gelê me yê welatparêz, ji Rêber Apo re em dibêjin cejna Şoreşa Rojavayê Kurdistanê we hemiyan pîroz be, pîroz be, pîroz be. Yên ku riya tekoşînê ji bo nirxên bingehîn nîşanî gelê Kurdistanê dan, ji bo vê yekê xwe dan ber her zor û zehmetiyê û li refê herî pêşîn meşiyan, tekoşîn kirin, xeta bingehîn û bi berxwedana jiyana gelê Kurdistanê afirandin. Şehîdên me ne. Şehîdên me ji bo me hêza bingehîn a jiyanê ne. Her wiha rastiya me ne yê ku hêzê dide pênasekirin Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan. Em tevde dîsa zanên kombûna me bi saya şehîdan e yê ku digotin ji çiyan heta gund û bajaran têkoşîna me ya azadiyê ya ser hîmê ku dibajin Li ser gora min binivîsînin em deydarê welatê xwe ne ya ser hîmê ku digotin ji bona rojavayekî azad çi ji destê me bê em amade ne û di oxira wê de gihiştin asta şehadetê. Em di hizûra hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê û bi taybet jî şehîdên Rojavayê Kurdistanê hemû hevalan de dixwînin deqeyekî rêzgirtinê bi alên kesk û sor û zer û bi nîşana serkeftinê û bi sirûda 19 Tîrmehê bila destê we şor bibe. Kerem bikin. Rêzdar Îlham Ehmed çeftekî gel. Ew şoreşa azadiyê ye, şoreşa ronahiyê ye, bîr û baweriya şehîdan e, bîr û baweriya Rêber Apo ye. Keda 14 salan e, 14 sal hêviya Rojavayê Kurdistanê ye, 14 sal şoreş e, hêvî ye, bawerî ye, azadî ye û aşîtî ye li Rojavayê Kurdistanê. Standara zimanê kurdî ye. Parastina nirxê gelê kurd û mafê gelê kurd e. Rojavayê Kurdistanê ye. Hêvî û baweriya gelê Kurdistanê ye. Perçeya biçûk e lê bi berxwedana xwe hatiye naskirin. Wey hezar carî dîsa pîroz be şoreşa 19 Tîrmehê. Li dilan şewitî şewqa azadiyê 19 Tîrmehê. Li çavên ronahiyê hêvî ye 19 Tîrmehê. Ne tenê rojek e, ew destpêkeke xewneke netewî ye. Bi xwîna şehîdan hate nivîsandin, lê bi dengê gelê Rojavayê Kurdistanê hate parastin. Hetanî ku roj li ser welatê me hebe, em ê li ser piya bin, em ê bibêjin, Her bijî şoreşa Rojavayê Kurdistanê, her bijî 19 Tîrmehê, her bijî azadî, her bijî yekîtiya gelê Kurd. Jî hevalê Faiz Rêveberiya Tev Çandê dawet dikin li ser dikê ji bo hinek xelatan bidin hevalên me. Kerem bike hevalê Faiz. Spas berdewam Şimet. Gelê Hesekê! Ka ka coşawa. Gelê Hesekê! Her bijî ji we re her bijî. destkeftî me bi dest xistine. Encamê dawî dibistana Piringên Taekwondo beşdarî Bitoleya çaremîn ya Nuxbê li dewleta Urdunê bûne. Ji eslê 650 lîstikvan du xelatên zêr bi dest xistine û yek zîv û yek bronz û di endamê wan jî heştemîn derketine ji asta 650 lîstikvan de. Çevkekî germ bo vê dibistanê. Jor hevalên hêja bira û newestin. Min ji we re got hunermendên gelekî baş di rêzê de hene. Hêvî dikin hevalên me bira bi coş û heyecanekî mezin. Eger min got 19 Tîrmehê hûn dibêjin pîroz be. Hazir in ya na? Ciwanên Rojava ciwan ciwan ka dengê ciwanan. Hazir in? 19 Tîrmehê. Bira bê pîroz be heval hûn tenê bêjin pîroz be. Hazir in destê we jor jor her kes. Her kes dayikên hêja her kes hevalên dawiyê hûn jî bi me re bin. 19 Tîrmehê li Rêber Apo, li şehîdên azadiyê, li herêmên parastina medya, gerîlayên serên çiyan, li Rêber Apo û li tevahiya gelê me yê bajarê Hesekê pîroz be, pîroz be, pîroz be. Rojava serhildan e, raperîn û tolhildan e. Hemî destê xwe bidin hev, qelem bi xwîna şehîdan e. Serêkaniyê û Efrînê ji bîr nakim, cangoriyan ji wan re diyar kim. Waşûkanî tu buhayî ne erzanî, em ê navê te li bakin. Hemû destê xwe bidin yek, azadî bikin ji pîroz. Rojava bi eşq û evîn diyarî şehîdan bikin. Rojavaya bi eşq û evîn diyarî Rêber Apo bikin. Heval biran dêrekê kom bin, ez dubare dikim, mêvanê me di vê de nêzîk bûye li bajarê Hesekê wê derkeve gelek stranê xweş pêşkêş bike. Ha di rêzê de hunermendê me yî bajarê Hesekê yê ku her tim bi stranê xwe li kêleka me bû, li kêleka şervanan bû, her tim bi dengê xwe yî şoreşgerî hûn û hunermendê me yî mezin Mihemed Cûdî Çevkekê Germ. Gelê Heval hunermendê me di rêzê de yê ku evqas sal di nava hunera kurdî de bû, yê ku ewqas sal bû dengê şehîdan, dengê gelê kurd, hetanî koçberiyê jî, xerîbiyê jî helê kêrek gelê xwe ma. Yê got car caran ji bo xwedan ketim Kerbela. Car caran ji bo însan ketim çerxa Îsa. Yek caran hember dihaq bûm hesinkar. Xwediyê strana ez şehîd im kek rewan im hêsrê çavê dayikam ez giyana jiyanê me ez fedayê niştîman im. Hûn hunermendê me yê qedir bilind hê li ber dilê Rojavayê Kurdistanê gelekî giran e. Hozan Comert tu bi xêr hatî çepkekî germ. Wey hezar carî Rojavayê Kurdistanê bi xêr hatina te dike. Dengê azadiyê ye. Tu bi xêr hatî Rojavayê Kurdistanê. Tu bi xêr hatî welatê azadiyê. Tu bi xêr hatî hunermendê me. Hunermendê azad çepkekî germ Hozan Comert. Wey bi xêr hatî. Ji bo însan ketim çerxaşa. Yek car em ber dihat, bûm hesin xebat. Îro ser Zagrosan bûm mîraca însan. Îro ser Zagrosan bûm mîraca însan. Roja Şahmerdanan çariyê Kurdistan. Dest bi welatê xwe jîn bikinim bû cîhan. Dest bi welatê xwe jîn bikinim bû cîhan. Bûm şefeqa însan her erd û ezman da. Em şiranî şêrin Sivas û Dêrsimda. Naçarîyan ser halka Kurdan da. Em bûn son mehriban fikrana merdana. Em bûn îlm û îrfan fikrana merdana. Kancaram zerdeştim, yekem min dît Xuda. Pencaran em darxistim, fermanê war oliyan. Em bûm Şêx Bedrettin û Hallacê Mansur. Îro ser cotî da bûm murşîdê însan. Îro ser cotî da bûm murşîdê însan. Şehîdên serwerim, çariyê Kurdistan. Fikrine dirêjin, ronî kirim bû cîhan. Fikrine dirêjin, ronî kirim bû cîhan. Em bûn sehabetü, mecliste her zaman. Resul Ekber bûn, çarparçe Kurdistan. Em dergerin derger, em bûne perspektif, şoreşa insanlar. Em bûn ilm û irfan, şoreşa insanlar. Ezim Kurdistan'ım, Besno Botanım, Serhat û Mehdinan, Amed û Bertanım. Munzur û Dicle'me, Xabur û Ferhat'ım, Îro ser Ararat, garibê insanım. Îro ser Ararat, garibê insanım. Jimrinan derxistim, yekî jî andamım. Her bijî bi hezaran serokê gelin. Her bijî bi hezaran serokê gelin. Bunçe gurra Seddam bi hezaran şevkeyle lazım. Şervanê Kurdistan, Ceyhun agiran, Cinnun şehidan, Rakırına sur, Dan tahtı cihan, Rakırına sur, Ji bo hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê, ez şehîdim pakrewan im, hêsirê çavê dayika me. Ez şehîdim pakrewan im, ez şehîdim pakrewan im. Hêsirê çavê dayika me, hêsirê çavê dayika me. Ez giyana jiyanê me, ez giyana jiyanê me. Ez fedayê niştîman im, ez fedayê niştîman im. Ez şehîdim pakrewan im, hêsirê çavê dayika me. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Ez şehîdim pakrewan im, hêsirê çavê dayika me. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê niştîman im. Yarın gelme, şu boya bime, yarın gelme. Mamoste hêja beşoran.